Ebdulhemîdê Hecî Derwêş, Ev nav tevaya xelkê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nas dike. Wekî yekem siyasetvanekî Kurd ko partiyekê ava dike. Hemîdê Hecî Derwêş yê ji eşîra Kîkan sala 1936 an li gundê Qeremaniyê yê girêdayî navçeya Dirbêsiya Hisiçayê ji dayik bû. Hemîdê Hecî Derwêş di 19 saliya xwe de ango sala 1955 an li gel Mam Osman Sebrî, Mihemed Salih Derwêş, Ebdulmecîdê Derwêş, Hemze Niwêran û gelek kesayetên navdar komelgeyeke çandî ava kir. Sala 1957 an Hecî Derwêş di gel Nûredîn Zaza, Seydayê Cegerxwîn, Reşîd Hiso, Şêx Mihemed Îsa, Xelîl Mihemed, Mihemed Elî Xoce û Şewket Henan Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyê ava kir. Wê çaxê bi alîkariya Dektor Nûredîn Zaza û Mam Celal Talebanî rêziknameya partiyê bi Kurdî hat nîvsandin û bi temenê 200 leyreyên Sûrî rêzikname hat çapkirin. Piştî Yekîtiya Sûriyê û Misrê sala 1958 an serokê wê demê Cemal Ebdulnasir biryar da bi taybet partiyên Kurd, partiyên siyasî werin helkirin û hebûna wan ser qadê nemîne. Hecî Derwêş digel rêhevalên xwe têkoşîna siyasî berdewam kirin û her dem rêxistinbûyîna xwe xurttir kirin. Hemîdê Hecî Derwêş ji ber vê yekê gelek caran ji aliyê rejîma Sûriyê ve hatibû girtin û êşkence kirin. Piştre Hemîdê Hecî Derwêş berê xwe da Kurdistana Iraqê û li wê derê dibe serokê kovara kadroyan a Partiya Demokrat a Kurdistanê. Hecî Derwêş di wê demê de berê xwe da Ewropayê û beşdarî Kongreya Yekîtiya Xwendekarên Kurd ya li Çîk Slovakyayê bû. Paşê Derwêş diçe Lubnanê û dibe serokê Komîteya Hevgirtin û Tensîqa van partiyan. Partiya Pêşverûya Demokratîk, Yekîtiya Niştimanî Kurdistan, Partiya Sosyalîzm ya Kurdistana Tirkiyê û Partiya Demokrat a Kurdistana Îranê. Derwêş bi vê liv û tevgerê karîbû yekîtiya refa tevgera Kurdî li Sûriyê pêk bîne. Di hilbijartinên salên 1990 û sala 1994 an Hecî Derwêş kursiyek di parlamentoya Sûriyê de wergirt. Dehê Sibata 2004 an Serokatiya Şandeya Tevgera Kurd ya ku beşdarî Kongreya Cinêv di do bûbû, kir. Derwêş li wê derê gotarek pêşkêş kiribû û gotibû, Trêna çareseriya aloziya Sûriyê di tuneleke tarî de dimeşe, eger ev prosesa pêş nekeve wê terorîst û grûpên tundrew serweriyê li xaka me bikin. Partiyên Ereb û Sûryan jî tekeziyê ser partiya Derwêş dikin wekî partiyeke ku Însiyatîfê di çareseriya aloziya li Sûriyê de dilîze. Hecî Derwêş her wiha yekê cotmeha 2017 beşdarî Civata Şêwra Neteweyî ya Rojavayê Kurdistanê bû û bi dengekî hêl û bilind bangî yekîtî û serfiraziya gelê Kurd kir. Bi rastî yekîtiya Kurd ji Sûriyê dest pê bike, yekîtiya Kurd ji Kurdistana Tirkiye, ji a Iraq, ji a Îran dest pê bike. Em vê de xwe bi xwe bigihên hev baş. Dûrê Yekîtiya Kurd a çêbikin me ev di Kongreyê Netewî de li Hewlêrê got. Heval giş hazir bûn. Hecî Derwêş amaje bi wê yekê kir ku parçebûna ku partiyên Kurd tê re derbas dibin li Rojavayê Kurdistanê sedema sereke îstixbaratên Sûrî ne. Sekreterê Partiya Pêşverû Hemîdê Hecî Derwêş tekez kir, balefera Beşar el Esed li Balefirgeha Navdewletî ya Qamişlo li benda wî bû da hevdîtinê pê re bike lê wî nexwestiye hevdîtinê li gel Esed bike. Hecî Derwêş ji bo vê yekê got, Wê Kurd di pêşerojê de biryar bidin bê ez şaş bûm, min hevdîtina li gel Beşar el Esed nekir yan na.